Ev e nêzîkî du mehan e piştî cudabûna berpirsekî darayî di rêveberiya PYD'ê de li Minbicê, malbata wî ji piçûk û temen mezinan ve hatiye revandin û zîndankirin. Nîdal Îboyê temen 30 salî ku xelkê Kobanê ye û berpirsê Desteya Darayî ya Rêveberiya PYD'ê li Minbicê bû, di kurtevîdyoyekî de biriya beriya 49 rojan ragihand ku wî ji ber gendelî û diziya heyî di rêveberiya PYD'ê de cuda bûye û piştre berpirsên PYD'ê gef lê xwarine û heşt kes ji malbata wî zîndan kirine û ew wekû dîl jî birine. Bavê wî yê temen 60 salî û sê bira û hevjîna wî û sê zarok ku temenê wan ji sê sal ta şeş salan e jî ji wî demî ve û ta weke niha zîndan kirîne û ti zanyarî li ser wan tune ye. Di çarçoveya beşdariyê di bultena Rêbas News de Doktor Lezgîn Îbo birayê Nîdal Îbo bang dike û dibêje çênabê ev doz were ji bîr kirin. Ez banga min ji miletî me re ji kes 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 yanî elamê de dişixulin kes yanî karê hizbî dikin qediyê va aile çênabê were ji bîr bibe lazim e em gîşkî li ser qediyê qediyê va zariyana bisekinin yan em bisekinin em va zariyana ji hepsê derxin lazim e va mesîrî va zariyana xuya bibe ji bo çi yanî لانه îro ku em ku em va zarokna va zariyana em ji xwe bîr bikin qediyê wan bimrê herê em xwe li ser ker bikin siba her malek kurdî li wir tiştek ser çê bibe herin zarokê wan bigirine ye. Vê zarokê wan bigirine ji xwe re bibine ye. Çê nabe îro va qediya wilo wilo ji bîr bibe yan. Lazim e kes ne elam e kes ne kes ne karî siyasetê dike. Miletê me, miseqefînê me kî bi çi terîqê be, an terîqê wesal tewasil îctîma.